Birêz Salih eger em ji cem we dest pê bikin. Niha Rêber Abdullah Ocalan di peyama xwe de dibêje pkk li hemberî înkara Kurdan û qedexeya azadiyan ava bûbû. Hûn dikarin me serwextî ew ê pêvajoyê bikin. Yanî Rêber Abdullah Ocalan behsa kîjan pêvajoyan dike bi taybet di kîjan şert û mercan de pkk wê çaxê hatibû avakirin heger em behsa evê xalê bikin. Belê silav û rêz ji bo mêvanan we û ji bo temaşevanan we gişkî. Tevî yanî Rêberê Gelê Kurd wextê ku wê dide xuyakirin di dîrokê de em gişkî li ser me dîn ku çawa bû. Yanî demeke ku yekî nikanbû bi pirsek kurdî biaxifiya, nikanbû Tiştek baniya ziman, azadî tune bûn û girtîgeh ê Diyarbekirê, însanê dîn hetanî îdamê dibûn, heta kuştinê dibûn, înkarkirinê hebûnê kurdan hebû. Waya gişkî di wê demê de çêbû. Îja ji wexta ku rê gişkî hatine girtin, mecbûr bûn kesên ku bixwazin bi rastî ji bo li xwe bigerin, li welatê xwe bigerin, li zimanê xwe bigerin, li Qîretê xwe bigerin. Ew ê çaxê mecbûr bûn derketine çiyan. Derketine çiyan jî êrîşê dewletê bi ser wan de hat. Êrîş hat jî mecbûr bûn xwe biparêzin. Yanî rakirinê çekan gişkî di parastinê rewa de bû. Ji bo ku bê qebûlkirin, hebûnê Kurdan bê qebûlkirin. Û di wê demê, demê ku Rêberê Gelê Kurd dibêje jî ji xwe înkarkirinê Kurdan re Dinê gişkî hebû û şoreşgeriyak hebû. Dinê gişkî pêk ketibû. Bi şoreşgerî em kanin çekan bixebitînin, em kanin lê zor bikin, xwestekê xwe û bikin. Ê niha dîsa Rêberê Gelê Kurd dibêje û bêguman tiştê ku dibêje jî dêlîne merî bifikire. Yanî divê dinê hate guhertin. Rev sosyalîzm rabû, yanî ew tiştê ana mocê şoreşgerî erê na bi wî awayî rabû. Ama firset jî çêbûn. Yanî pirsgirêkê Kurd berê pirsgirêkê herî min bû. Tirkan kesî newêribû bi Tirkê re deng bikira, kesî nikanbû tiştek bikira. Lê hema hebûnê Kurdan ku hate qebûlkirin wek gel, wek milet, rê ji siyasetê re vebû. Belê, yanî hûn dibêjin, hûn dibêjin di vê demê de êdî rewşa Kurdan hatî guhertin, ji loma Rêber Abdullah Ocalan behsa dîroka PKK'ê dike. Belê belê rewşa Kurdan hate guhertin û kane yanî îna mesele ji çewsandinê bîtir derket xelk Kurd nas kirin yanî gelê Kurd hate nas kirin gelê Kurd bi xwe xwe nas kir gelê Kurd bi xwe re bû ser piyan kanibû rê û rêbazê dîn rê li pêşê siyasetê vedibin pêşê dîplomasiyê vedibin pirsgirêkê Kurd bû şûnê pirsgirêkeke herêmî û bû pirsgirêkeke navnetewî. Îja di van tiştan de ku rê dîn hebin, wê çaxê parastinê rewayê hana ku me çek rakirî ku êrîş nêne ser me, wê çaxê em kanin çekê xwe deyne kêlekê xwe û em bi kar neynin heta ku parastinê rewa çênebe.